Hêcartir in. Niha jî em ê tek tek bixwînin ji bo em hîna hîna fêm bikin, em bereketê bibin, em zanebînê bibin, em zanibin em ji kê bitirsin û ji kê netirsin. Gelek ji we niha fêm kir lê gelek jî hene zimanê kurdî baş nizanin. Xwe wê lomê dibe ez niha yek yek jî careke de bixwînim. Em ê vegerin hêjmara 26 dibêje êcar ji wan netirsin. Dibe ji wana netirsin kî ne? Çimkê em ê niha zanibin kî ne. Çimkê tu tiştî nexwemendî tune ye ku xuya nabê. Yanê çiqasa tişt we ser girtibê der toliyê êla tê xuyan. Ne jî tiştekî veşartî heye ku neyê zanî. Heta tu tiştekî jî veşêrê hewê jî ê werê xuyan. Yani di dilê xwe de veşêrê em bibên der hew jî yani tê xuyan hew jî milet pê orta zanê wenokî ye meqsedê Mesîh. Tiştê ku ez di tariyê de ji we re dibêjim di ronahiyê de jî bêjin. Tarî hûn zanin reşbîn e. Mesîh dibê tiştiyê ez di tariyê de di reşbînê de ji we re hewl didim wî ne di ronahiyê de di îşiqê de wî ne hewl din. Yani hir em bibên te tu li ku derê rûniştiye te peyva Xwedê dixwînê der tu kanê di ronahiyê de bêje. Yani çimkê peyva Xwedê ronahî ye. Yani em îro ez herime derekê bêjim Mesîh kî ye çi ye ev ronahî çêdibe. Wisa. Tiştê ku di guhê we de tê gotin li ser banî gazî bikin. Dema ku tu rûdine tu bi Xudan re diaxife, tu li mêj dike, tu Xwedê şikir dike, tu tişta ji Xwedê dixwaze, Xwedê jî di guhê te de diaxife, ji te re hewl dide, tu çi bike, çi neke, ha wisa Mesîh dibe tiştê di guhê we de tê gotin li ser banî gazî bikin. Yani îro tiştê Mesîh bi min re got, dibe ez ji we re hewl dim. Ez li banî gazî bikim, yani ez hilkişim derek bilind û hewl dim ji we re. Wek çawa bi pêxember re diaxifî, digot ha wisa wisa Mûsa re got tê wisa bike, wisa bike û wî jî çî wisa kir bi milet re digot Xwedê gotî wisa. Fe dibe em jî gotinê Xwedê bi milet gînin. Ciwan yên ku bedenê dikujin lê nikarin can bikujin netirsin. Mesîh me re dibe metirsin ji wanê mirova dikujin, serê mirova jê dikin dibe ji wan metirsin. Û di vir de jî em zanin Mesîh dixwaze li me mîne jî ku tirs ji mirova guneh e. Ji ber ku di desthilatiya û parastina Xwedê de şek tune ye. Mirovê yê baş bi Xwedan bawer dike ku kane her tiştekî bike, yê bawer dike peyva Xwedan Mesîh e û Mesîh û Xwedan jî bi Mesîh bi me re kar dike, ew nabe bitirse. Çimkî eger tu tirsî ew guneh e. Çima guneh e? Ji ber ku desthilat.